Lê berember standina diravan, Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD, hejmarek ji çekdarên rêxistina Daişî ya terorîst ji zindanên xwe serbest berdan. Ajansa Anadoluya Tirkî ragihand ku çekdarên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û Partiya Karkerên Kurdistanê PKK derdora çil ji çekdarên rêxistina Daişî ya terorîst ji zindanên xwe yên li Bakurê Sûriyê beremberî diravan serbest berdan. Ajansa Anadolu li gor jêderên xwe yên xwecihî eşkere kir. Ku berpirsên PYD li berember serbestberdana wan bi hezaran dolar ji terorîstên Daişê standine. Jêderê her wiha got ku hejmara terorîstên Daişê yên hatine serbestberdan çil çekdar bû ku ew her çil çekdarên Daişa terorîst ji zîndana bajarê Girê Spî an ku Til Abyad yên li Rojavayê bajarê Reqayê ji aliyê çekdarên PYD ve serbest hatin berdan û berev cihekî nediyar veçûn. Heman ajansê serbar kir û got ku PYD piraniya Bakur û Rojhilatê Sûriye ser hesabê rêxistina Daişê ya terorîst bê piştevaniya hevpeymaniya navdewletî desteser kiriye. Nûçeya serbestberdana PYD ji terorîstên Daişê ji aliyê malperên ser bi opozisyona Sûriye ve jî hatin tekeskirin. Ew ji destpêka desthilatdariya PYD herdem bi karê wiha radibe û terorîstên Daişê û Al-Nusra û çekdarên Mertela Firatê serbest berdide. Ku beriya şerê Efrînê bi sedan ji çekdarên Mertela Firatê serbest berdan. Her wiha li Reqayê jî bi sedan ji terorîstên Daişê berdan ku di heman demê de bi sedan ji ciwanên Kurd di zîndanên PYD de ne bêçarenivîsin.